Merheba bînerên sihetxweş ên hêja. Îro ez ê di vê vîdeoyê de ji hewe re behsa xurîka meymûnan bikim. Xurîka meymûnan çi ye, çawa vedigire û rêyên xweparastina wê çi ne? Kerem kin seyra vîdeoyê bikin. Piştî li gelek dewletan nexweşên xurîka meymûnan hatin dîtin, Rêxistina Tenduristiya Cîhanê derbarê vê nexweşiyê de hinek agahî belav kirin. Xurîka meymûnan an jî monkeypox çi ye? Cara pêşiyê di sala 1958 di nêv koloniyeke meymûnan de hat tespîtkirin û di sala 1970 jî di nav mirovan de hat dîtin. Vîrusek zoonotîk e, yanî ji heywanan vedigire mirovan û ji mirovan vedigire mirovên dî. Nîşanên wê, ser êş, taya bilind, pişt êş û kulikên li ser laşî. Kulikên li ser laşî, pitirîn, ji yek heta sê rojan piştî taya bilind peyda dibin. Di peqijûgên li ser laşî çêdibin de edawek zelal an jî zer kom dibe. Ji van peqijûgan ji çend yekan heta bi hezaran dikarin ji ser laşî çêbin. Dikarin li ser dev, organên zayendî û çavan jî peyda bibin. Ev nîşan ji didu heta çar hefteyan dewam dikin. Gelek nexweş bêyî dermankirin sax dibin. Lê zarokên nûxwedêdayî û mirovên xwe parastina laşê wan zeîf di bin metirsiyê de ne. Û ev vîrus dikare bibe sebeba îltihaba pişê ya çavan û heta dikare bibe sebeba korbûnê jî. Li gor îstatîstîkên nû rêjeya mirinê ji 3% heta 6% ye. Ev nexweşî çawa vedigire? Dema nîşanên nexweşiyê derdikevin, nexweşî vedigire mirovên dî. Pitirîn, bi rêya têkiliyên nêzîk, destdana kulekên nexweşî, bi karanîna cil û berg, cih û nivîn û firaxên xwarinê yên nexweşî vedigire. Ji ber wê jî yên gelek nêzîkî nexweşan dibin, bo nimûne yên di yek malê de dimînin, partnerên têkiliyên seksî û xebatkarên tenduristiyê di bin rîskê de ne. Tedawiya xurîkê, dermanek esasiyê xurîkê nîne, lê hin antîvîralên ku li dijî xurîka kevin yanî smallpoxê hatîn dîtin, dikarin tesîrê li ser xurîka meymûnan jî bikin. Her wiha derzî an jî şerinqeyên ji bo smallpoxê hatîn çêkirin, li dijî xurîka meymûnan jî ji heta 85% bi bandor in. Lê belê ji ber ku ji 45 salan zêdetir e xetereyek mezin ya xurîkê li ser dinyayê çênebûye, piraniya mirovên di bin 45 saliyê de şerinqe li xwe nedane û bêparastin in. Rêya xweparastina ji xurîka meymûnan çi ye? Tespîtkirin û îzolasyona nexweşî. Ji nexweşî dûrketin. Hege mecbûr bi rasterast dest bide kulikên nexweşî, bi karanîna lapikan û bi karanîna maskeyan. Bi sabûn an jî dezenfektanan, paqijiya destan, şuştina cil û berg û cihûnivînan, bi ava germ û deterjanan vegirtina nexweşiyê kêm dike. Ji vê nexweşiyê agahdar bin û xwe biparêzin. Sihet xweş.